Bi şêr hatin meydanê, Dadweş Kurdan Nêçîrvan. Bi şêr hatin meydanê, Dadweş Kurdan Nêçîrvan. Çabuk, çabuk! Erdemiyet bazanı, memnunine kurdanı. Erdemiyet bazanı, memnunine kurdanı. Em serokê hikûmetû, serokê Kurdistanê. Em serokê hikûmetû, rêberê Kurdistanê. Şahiya ku li kampa Bakur Madilê kampa Kurdê Pêşbekî kurdan münaseba serê çiyane, lê dikin dua. hilbijartina hikûmeta Kurdistanê nû ye münasebeta hilbijartina Serokê Herêmê Nêçîrvan Barzanî aheng ya Partî Demokratî Iraq û alîkariya kampa Demokratî Sûriye kampa Bakur aheng têgerandin. Pîrozbahiya serok Nêçîrvan dikin û serok Mesûd serkeftin bi îsware. Spasiya Kurdistan dikin can û dil. Ew ê li men ziwa kir hed û çavê me şil. Ji ber me di nawe sentin derman dikir birîna kul. Ev roja rojeke pîroz e, rojeke gelekî giring e. Ev roja roja hilbijartina Serokê Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvan Barzanî û Serokê Hikûmeta Herêmê Mesrûr Barzanî rastî em dibînin ku ev rojeke dîrokî ye. İnşallah ê bibe dewleteke Kurdî. Îro roja Kurdistan ber û dewletê dike bi serokatiya Kak Nêçîrvan Barzanî û Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî em wekû Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye em pîrozbahiyê li xwe û li her çar parçeyê Kurdistanê dikin ku îro ro kombiyan vê qonaxa zêrîn derfeta ku îro ro kom Kurdistanê ragihînin li ser destê vê malbatê malbata Barzanî û her bijî Kurdistan.